Ev deme û hemî demên hewa bi xêr û xweşî bin bînerên xoştivî, bînerên bernameyê derbirîn, bînerên hêja. Her welatek şanazî bi keltûr û filiklûrê welatê xwe dikin. Kurdistan jî şanazî bi wê çendê dikin ku bi keltûr û filiklûrê xwe yê resen dewlemend e. Ji ber ku keltûr bi nasnama gelan dihêta zanîn û dibîte fakterekê serekî bo zanîna hemî dab û nerîtên civakî û me'rifî û rewşenbîrî. Gel û welatiyên Kurdistanê heta çi radey pêzanî li ser evê babetê hene? Aya parastina wê ergê kê ye? Em û hîn dageryanekê li nav bajêrê Zaxo de bikeyn û evan pisyaran bizanîn digel me de bin. Bi dîtina te çend giring e welatî keltûr û filklorê xwe ji bîr neketin? Xwedê keltûr wek regesnameyekî ye bo mirov e. Dema mirov keltûrê xwe bîr ketin hemû tişta dê li dest e. Lazim e mirov tişta keltûrê xwe bîr neket. Dayê berniyaz bî li cîhanê û hemû welatan. Bi dîtina te meşiya ye nîşa cîhanê bi deng keltûr û filklorê xwe yê resen? Xwedê ta radeyekî. Ta radeyekî nabêjime te sed sedê bes baş e yanî ta radeyekî me nîşa da. Bi dîtina te parastina vê keltûrê ergê kê ye? Xwedê erkê hemû kesekî ye. Wekî dibêjinê erkê hewlatî ye, erkê welatî ye, erkê hikûmetê ye. Lazim em hemû xwe bi xwediyê vê keltûreyê bizanîn. Çiko keltûr min wekî taze îşaret pê kiri, wekî regeznameyeke bo nîş bo niyasîna li hemû cîhanê. Çend giring e bi dîtina te welatî keltûrê xwe ji bîr neketin û her wesa biparêzî te? Bi rastî keltûr eger hate jibîrkirin ev e milet hate jibîrkirin. Ev e mirovî xwe jibîr kir. Çiko her welatek keltûrê xwe têt niyaz bînê. Hem wek stran, stranê filiklorî. Cilûbergê kurdî pitriya xelkê min dît. Cilûbergê kurdî li ber bit bîra keltûrê kurdî yê berê têt bîra mirovî. Bîra kurdî niyê têt bîra mirovî ku em kurd em kurdî niyê xwe ji bîr nekîn. Gelek muhîm e ku mirov herdem hemî tiştê keltûrê xwe yê berê bîne ziman wek heyronokê di berê, wek çîrokê di berê. Tiştê keltûrê me yê berê ve girêdayî bît her dîsa mirov bîne ziman û nîşe xelkekê bidit û belê. Pitir xelk daxwaza çi strana dikin, berê yan jî yê nû ke? Bi rastî nû ke cihêlê di me vê gavê gelek guhdariya stranê keleporiyê di berê dikin. Stranê wek Qarapêtê Xaço ye, Şakîro ye, Reşo ye. Vê gavê xelkê me gelek guhdariya van jî dikin. Heta ku strana rap jî tê digotinê dê sehkiyê parçek tiştekê di nav ragot di nav Her strana kelep ya rapê re rap ne keltorê me ye jî bes strana keltorî dikin nav re ya filiklorî. Belê, dîtina te bi şêweyekê can me nîşa cîhanê daye keltorê xwe. Bi rastî me ye nîşa dayî belê e çunkî em ê dibînîn û xelkek jî dibînit keltorê me beyan e. Heta ku stranên me gelek car li gelek kanalet erebî tên tên gotinê di sehkî ev strane keltorê me yê kurdî ya ruha kurdî ya dide mirov zan ya ji filik lorê me dizî strana me ya kurdî ye belkî we gelek ya gulê bî jî ser qenatê ereba gelek kenala strana me ya kurdî yê hatî berçav xelkekî jî guhê xwe dayî heta ku erebî bi kurdî erebî jî gotî di sehkî du sê kelîmet kurdî jî herêt kirî nav re. Dîtina te çend giring e welatî keltûrê xwe ji bîr neketin. Lazim mirov ji bîr neket lazim her car mirov cilkê xwe biketê. Her ji bîr neket welatê mirov ye û mirov lazim welatê xwe pîroz raket û cilkê xwe lazim mirov giringî raket her car her car lazim cilkê xwe mirov biketê. Belê. Bi dîtina te, meşiya ye bi şêweyekê can nîşa cîhanê bi deng keltûrê û filiklorê xwe yê resen? Belê, lazim mirov her welatekê cilkê xwe yê pîroz biketê û mirov lazim de bo cilkê xwe her kesekê çi qutabî bit çi kes bit çi her kesê lazim cilkê xwe yê filiklorî biketê. Bes cilk e? Ne wallah welat e û hemî tişt e û zimanê mirovî ye û hemî tişt. Dîtina te çend girîng e mirov keltûr û folklorê xwe biparêzî? Belê dest hîçê supasî hewatiyan bû van dîdara rastî pêdivî ye hemî genc ne bi tenê genc belku ewrûke pêdivî ye her kurdek xwe serbilind bibînît û ne bi tenê bêjîn rojek bît roja cilkê berêt kurdî belku divêt hemî gava Kurdistan ya xemlandibît bi roja bêjîn bi cilûbergêt kurdî û taybet gencê me ewrûke pêdivî ye evan cilûberga biparêzît û xwe serbilind bibînît demê cilê bergê kurdî biketê. Çimkî rastî me divêt vê jî tiştekî bêjin ev xwe xelkê Zaxo nîne bes me gelek bêriya Zaxo kiriye. Em hatin wek seredan çimkî me li vêrê xandiye. Me viya em vê rojê cil û bergê di kurdî bêne vêrê lê ber çend egereke em neşiyane bes pêdivî ye evro gencê me bizanît dijmin hemî bara veyê hewl det ku Evan folklor û an bêjîn têtal û rewiştê Kurda ji nav betin. Ber hindê pêdivî ye em evan pîlanên nehezê dijmina ji nav bibeyn û hemîşe xwe serbilind bibînî û cilkê li berê Kurdî li ber xwe bikeyn da ku çavê nehez û dijminên me bibeqinûn û bêjîn hemî gava Kurdistan ya serbilind bî. Me bi şêweyekê ciwan nîşa cîhanê daye folklor û keltûrê xwe yê resen. Xwedê heta hedekî nexêr. Ez dê şêm vê bêjim nexêr. Çimkî. Ji ber çi nexêr? Çimkî ev e jî mînî di ser dezgehên me yê an bêjîn rêxirayên me yê roşenbîrî û komalatî civakî pêdivî ye hêşta rolekê berçavtir vî vî tiştî bigêrin. Çimkî ev e ne tenê bo kesekê ye an bo rêxirawekê ye an bo ev e bo komelgehekê ye ev e bo bêjîn dewletekê ye. Çimkî nûke Kurdistan ya xemla dewletbûnê diye. Pêdivî ye ev rûke em bizanîn Dê çawa şên evî filklorî pêşanê xelkê bideyn? Dê çawa şên Kurdistanê serbilind keyn nav xelkî de? Eve jî ekîd ekîd bi tîtal û rewiştê civakê kurdî de. Bi dîtina te çend girîng e welatî keltûr û filklorê xwe yê resen ji bîr neket û biparêzîtin? Wellahî gelek muhîm e. Pêşê bi xiredina badînan sat dikim. Bi rastî keletorê kurdî lazim e mirov ji bîr neket. Bi taybetî medresa bête gotin û Çunku pêtivî Seyda ye her herdem behsê keleporê Kurdî bike tu di nav teleba de. Tina te me bi şêweyekê can nîşa cîhanê daye keltûrê xwe yê resen. Belê belê gelek bi şêweyekê ciwan e û taze ye. Çunku vê gavê dinya hemî dizanit Kurdê teyn û pêşmergeyê ji dengê xwe yê gihandî hemî dinyayê û dinya ji ka hejandî bo vê çendê. Çunku vê gavê pêşmergeyê baştirîn Şêwey şerî digel hemî dijminê dinyayê dike tu bi rastî çi bo nahête gotin? Dîtina te çend giring e welatî keltûrê xwe bizanîtin biparêzîtin. Bêguman rastî yanî ya pêdivî em ser me yanî em keltûrê xwe biparêzîn û û em êdî xizmeta welatê xwe bikeyn. Dîtina te meşiya ye nîşa cîhanê bi deng keltûrê xwe ye resen? Belê ez çi pê nevêtin em çi yanî zimanê xwe resen û keltûrê xwe yê ciwan jî em nîşa cîhanê xirê bideyn. Bi dîtina te çend giring e welatî keltûrê xwe ji bîr neketin û biparêzît? Bêguman gelek giring e mirov keltûrê xwe ji bîr neketin. Her kesek li dev xwe keltûrê xwe ji bîr neketin. Wek cil û bergê kurdî, wek her tiştekê kurdewarî, her miletek hebit lazim e keltûrê xwe ji bîr neketin. Me wek pêtivî nîşa cîhanê daye bi şêweyekê ciwan keltûrê xwe. Xwedê heta radekê, ne gelek rastî, heta radekê. Yanî wek cil û berg ne eleh minasebeta mirov bikit ber xwe cil û bergê kurdî. Yanî giring e her heftiyê careke yanî eqelşî bikit ber xwe cil û bergê kurdî û gelek tiştê kurdî yanî heta gelek tişta. Belê bi dîtina te çi bihête kirin da ku ê keltûrê me yê resen bi şêweyekî baştir û cantir nîşa xelkekî bidin cîhanê bikeyn? Xwedê lazim e hikûmeta me ji harî kar bidin bo vî tiştî. Pitir teşcî'ê bo alemê çêkirin, paldanê çêkirin. Xelkê me kentorê xwe ji bîr nekirin. Yani muhim e gelek yani kulturê me Kurdî gelek yani meşhûr e li hemî hemî welat yani Kurdî mesela Kurdî gelek kevn e yani em çi bêjin xaseten Zaxoka delal yani gelek nav û deng e yani Çend Bi çi bi nav û deng e Zaxo bi çi nav û deng e? Kulturê Kurdî ahengê Kurd Kurdî wek bêjin heflê Nevrûzê ahengê Nevrûzê yanî heta li bin destê rejîma Behsî herdem aheng û seyran kulturê me yê Kurdî dikirin. Şaye parastina vê tiştê bikin erkê ser milê kê ev dîtina te? Ev ser erkê ser miletê Kurd, miletê taybetî xelkê Zaxoka rengî gelek xweragir bî û gelek yanî gelek nexweşiyê dibirîn bin wekî bin bin destê zulm yanî bin destê behsiya herdem jî ahengê Nevrûzê kulturê me yê Kurdî yê bi cih înayê. Û gelek jî bi nav û deng yanî hunermendê jê re wî wekî rehmetî şehîdê nemir Eyas Yûsif Zaxolî û Erdewan Zaxolî meşhûr bin belkî li Kurdistanê hemiyê jî gelek cihê xwe yê girtî û hizar silavê ser giyanê wan ê pîroz bin û herdem jî nav miletê xwe de nav dilê miletê Zaxo de dijîn. Dîtina te guhurînên serdemê kartêkirin li ser folklorê Kurdistanê kiriye? Xwedê tebîî heta mirov bêje gelek gelekê kirîm. Hemî wexta cihêlêt me, şebavêt me hemî wexta telefonê dest de ser Facebooka û yanî mirov bêje hindek babeta tînin seh dikinê ka çi çi babetê hebit seh dikinê û mesela cilkêt kurdî jî bi Xwedê Me hemayê ji bîr kirî teqrîben ne gelek a teqrîben nîvekayê ji bîr kirî bes bo rojê tê minasibet kîn ber xwe. Çi bihête kirin da ku ev tişt nehête ji bîr kirin? Xwedê lazim e hema em xwe destpêkê herî kişme û xwe xwe çêkit hêdî hêdî da vî sîstemê cilkêt me yê kurdî hin da nebin. Bes cilkêt kurdî? Ne bêguman hemî tişt meselen wek ku. Seredan, minasibat, hefle ev tiştê tosa mirov bikit ber xwe. Îsbu'ê carekê dua mirov cihêl bikin ber xwe cilkekî gelek taze. Dîtina te, parastina keltûrê Kurdistanê erk li ser milê kê ye? Yê hikûmetê û yê hewlatiyan jî her du kom pêk ve. Ev roje divêtin bêne saxkirin bo hemî welatiyan û hikûmet jî digel de bîtin. Belê. Bi dîtina te me bi şêweyekê ciwan û dirist me nîşa cîhanê daye keltûrê xwe yê resen? Belê ev. Her çende bi zimanî jî bi cil û berga jî me gelek law nîşa cîhanê daye welatên dî. Belê. Çend giring e mirov keltûrê xwe ji bîr neketin? Geleka giring e ve keltûrê bab û bapîrên me ev e tu em ji bîr nekeyn. Mirov dîroka xwe neke rastî enî li def min tiştekî gelek can e. Dîtina te me bi şêweyekê can nîşa cîhanê daye, cil û bergên xwe û keltûrê xwe yê kurdî yê resen. Belê taban wisa ne me wekî dibêjin qelemeke bo dijminî jî meselen keyfa dijminî jî bi mirovî neyê. Ev e wekî dibêjin tifengeke guleyeke bo nav çavê dijminî. Dîtina te çend girîng e welatî keltûrê xwe bizanîtin û ji bîr neketin û biparêzî? Rastî cilkê kurdî girîng e mirov kultûrê xwe ji bîr neket û cilkê kurdî mirov parêzit. Çunku ev e kultûreke ji bav û bapîrê xwe me wergirtiye. Her dem tiviya mirov ji bîr neket evî keltûrî û mirov cilkê xwe wek van miletê dî hemiye ku çawa herêkê keltûrê xwe ye heyî. Û cilkê xwe parêzin, tiviya em ji wisa parêzin. Bes cilke? Ew hemî tişt ne bes cilek. Wek çi ye hemî tişt? Wek wek bêjin teqalîd û adatê xwe û wek şehiyana û daweta û tiştê xwe tiviya mirov yê bab û bapîrê xwe tiştê xwe hemiya ji bîr neke. Cilkê kurdî ne û Folklor e, folklorê kurdî. Parastina vê tiştê erg li ser milê kê ye? Xwedî ser ser erg ser hemî welatiyan e. Taybet welatî, bes welatî? Welatî û hikûmetê jî hemî tiviya vî vî keltûrî ji bîr nekin. Tiviya muzexanek hebe bo cilkê kurdî û tiştê bav û bapîra û folklorê berê û tiştê hemî lêk bên lêkdanê vî biyavî de vê yanî tiştek hebe bo vî evê diyê. Dîtina te çend girîng e welatî keltûrê xwe ji bîr neketin û herwesa biparêzîtin. Belê pêşiyekê xêra dîna televîzyona Badînan dikin. Bi rastî geleka muhîm e û ser me û ser hikûmeta me jî kertorê me parêzitin. Gelek ya giring e em em kertorê xwe ji bîr nekin. Dîtina te me bi şêweyekê can nîşa cîhanê daye keltûrê me yê resen. Belê. Belê çi pê nevêt gelek gelek me nîşa cîhanê hemiyê dayî ke em keltûrê xwe parêzin bi rastî keltûrê kurdî gelek muhîm e bête parastin. Çend giring e welatî keltûrê xwe ji bîr neketin û biparêzîtin. Belê pêşekê bi xêr hatin hatin ku hîn vêrê amade bîn. Divêt mirov keltûrê xwe ji bîr neke çi cil û berg bin çi stran be çi welat be mirov daymen stranê cil û berga Mirov daymen nîket wan tişta. Hunermend vê strana kevin cidîd ket. Şebab cilkê kurdî bike tê daymen. Çawa cidîd ket strana xwe? Stran wekî Mihemed Arifê Cizîrî bêjin nika gencê tên strana dibêjin Hesenê Cizîrî, Erdewanî, Eyazî. Jinik vê gavê xwarinê kevin çêkin wek xwarinê berê kutil dewkê, tirşikê ji bîr nekin. Neke dî xwarinê tirkî An qenatek xwarinek Ewropî çêket du saeta bûm behsê xwarinek Ewropî bikin. Bila bûm behsê kutir lewkê bikin. Kê ji xwarin xweştir e yê kurdewarî yan jî? Ez hez kutê dika dikim gelek. Îpraxê dayika min gelek xweş e. Îroka nîvro jî telefona min kir got were biryaniyê bixwe ez gelek hez ji xwarinê dayika xwe dikim. Dîtina te heta çi radeyê me bi şêweyekê can nîşa cîhanê daye keltûrê xwe? Xwedê 40 sadiya ez dideynim. Heta vê gavê 40 sadê. Dîtina te çend girîng e welatî keltûrê xwe ji bîr neketin û her wisa biparêzîtin? Xwedê divê her welatiyek hêmayê keltûrê xwe biparêzin û çunku hêma wekî din hêmayê keltûrî reseniya wî welatî diyar dikin û divê bêt parastin. Ji layê her welatiyekî ve. Meşiyaye heta vê hedê yanî heta nûke me em me parastiye heta nûke. Heta hedekî baş e bes ne gel e. Me bi şêweyekî cihan nîşa xelkî daye cîhanî hemiyê. Xwedê şêwe belê cilûbergê kurdî. Cilûbergê kurdî û zîrekiya pêşmerge. Wellahî li def min kertor Ew miletê kertor nebit, ew milete yanî navê wî jî nabit. Çike her tiştek her tiştekê hebit binemola kertolê xwe yê hey. Vêca viyad miletî jî kertolê xwe hebit ya yekê li ser lîbasê xwe yê kurdî meselen ya duê ser edetê xwe. Ev e gelek muhîm e bo me xaseten bo vî civakê vî zemanê. Dîtina te me bi şêweyekê can nîşa cîhanê daye keltûrê xwe. Xwedê heta radekî Berî nûke yekcar ev îlame nebîn hinda bî. Bes vê gavê elhamdulillah yanî dewlet serê vê îlamê û ev îlama me heye Kurdistanê û taybet ev kenalên me yê serbixwe yê me kî we meselen reklameka baş e bo vî miletê têrkirinê. Ev guherînên serdemê wek înternet, mobayîl, fêsbûk yan jî cil û berg, cil û bergên erebî jî yê tatîn kartêkirin li ser keltûrê me nekiriye? Heqîqet ez bêjim gelek kartêkirin kî. Lazim mesela mesela tu bêjê ser cilûbergî cilûbergî gelek e. Dîtina te çend giring e welatî keltûrê xwe ji bîr neket û her wisa biparêzî te. Însan tarîxê însan dinyasî bi keltûrê dinyasî te. Yanî însan ku dibêjin kî ve dibêt ez romanî me tarîxa roman. Em hez dikin xelî ji me dinyasî bi tarîxa kurdî. Ne tarîxa tirkî an îranî an erebî. Dîtina te meşiyaye bi şêweyekê can û dirist me nîşa cîhanê daye keltûrê xwe yê kurdî. Belê van sala de belê bes berî hingê ne teqrîben nota bi sedê teqlîd e mixabin yanî şebabê me û gencê me te barabtir teqlîdê dike nezivrî. Eger çi ye? Xwedî seqafeta wî hinde ez dibînim yanî mihtacê însan nîşa bidetin kentorê me çi tişt e libsê me çi ye û tarîxa me çi tişt e min tarîxeke qedîmtirîn tarîx e. Parastina vî keltorî erg li ser milê kê ye bi dîtina te? Ser hemî kesê ye deybaba, hikmetê, ser Qenata fedaî ser hemî kesê ye. Li dumahiya evê xelekê jî welatî hîvî xwestin ku girîngiyeka baştir bi keltûr û filklorê Kurdistanê bihête kirin, ji ber ku parastina wan pêşveçûna welatî ye. Heta em û hîn û xelekeka dî ji bernameyê derbirîn, bimînin bi xêr, bi xatira hewa.